Wezareta Derve ya rejîma Esed eşkere kir ku şanda wan roja Yekşembê wê vegerê Cinêfê ji bo beşdarîdan û standinên ku bi serpereştiya Netewên Yekgirtî tên lidarxistin bikin. Tê zanîn ku beşê duwem ji danûstandinên Kongrê Cinêf 8 sêşemba borî dest pê kir. Ew jî bi Cinêfên ku di navbera şanda opozisyona Sûrî û şanderê navdewletî Staffan de Mistura yê ku ji aliyê xwe de eşkere kiribû ku eger heye ev gera niha berdewam bê ta nîvê vê heyva em tê de ne. Ew vegera şanda rejîmê li ser mêza danûstandinan hat li Cinêfê piştî fişareke Rûsî û hoşdariyên şanderê Netewên Yekgirtî ji bo Sûriye ji astengkirina her aliyekî ji danûstandinan re. Ji aliyê xwe de hin endamên şanda opozisyona Sûrî gotin ku fişarên Ewropî û Amerîkî li ser wan hatine kirin ji bo ku daxwaza xwe ji çûna Esed re sir bikin û beşdariya nûneratiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di danûstandinan de bipejirînin. Gera heştan ji Kongrê Cinêf 8 di dawiya heyva borî de dest pê kir û de Mistura eşkere kir ku ew ger wê danûstandinên rasterast di navbera opozisyon û rejîmê derbarê çakesaziyên destûra hilbijartinan deriya danûstandinên rasterast di navbera her du aliyan de lê şanda rejîma Esed rojekê ji gihiştin bo wan danûstandinan paş ket û piştî du rojan bi tawanbarkirina şanda opozisyonê bi astengkirina danûstandinan bi riya daxwaza nemana Esed di qonaxa veguhêz de ji danûstandinan vekişiya bû û piştî bêhnvedana sê rojan beşê duwem ji gera heştan ji danûstandinan de bi şanda rejîmê dest pê kir ku piştre şanda rejîmê biryara vegere ser mêza danûstandinan de.